Nivîs Jan Dost niha li stûdyo mêvanê min e. Xêratî Jan. Gelek spas. Baş. Berî her tiştî dixwazim behsa sibê bikim, piştre hinek pirsê din hene. Sibê çi roman li ber destê te ne ku tu îmze bikî? Belê. Weşanxana Dar El Saqî a li Bêrûtê ye, Lubnanî ye. Beşekî wê li London jî heye. Du romanê min heta niha çap kirine. Yek ji wan Newaqîs Roma yanî Naqosên Romayê û a din jî ku min bi xwe wergerandiye Sêgav û Sêdarek ku min li ser şoreşa Şêx Seîd nivîsandibû. Ji kurmancî min wergerand erebî vê dawiyê derxistin weşandin. Sibe em ê bi xwendevanan re bin ji bo van her du romanan ji wan re îmze bikin. Saet çend e sibe? Saet çarê dema Hewlêrê, dema Kurdistanê. Çarê êvarê heta şeş ez ez ê li wir bim li Dar El Saqî bim. Li pêşangehê bim. Xwendevan jî wê bên û em ê xwendevanê xwe nas bikin, bibînin. Wek do jî li malê Wefayî hebû, ew jî me ji bo wan romana Mijabadê îmze kir. Xelk agahdar e li vê derê li Başûrê Kurdistanê tiştê ku tu dinivîsînî bi soranî jî belav bûne. Balê dikişîne Jan Dost mijarên ku tu hildibijêrî û dikî roman. Belê, e. Gelekî balê dikişînin û bi rastî ji bo min wek surprîzekê ye. Min bawer nedikir gava ku romanên min wergerin zimanê kurdî kurmanciya naverast a soranî ewqas dikarin bela bibin, deng bidin. Xuya ye mijarê wan balkêş bûn. Him li ser dîroka kurdî bûn, him li ser kesayetiyên kurd bûn. Wekî din jî mijarên romanên din wek Newaqîs Roma ku ew jî wergeriya soranî, Zengekanî Roma. Eleqeyek gelekî baş heye, ez bi vê kêfxweş im bi rastî. Çima israr dikî romanên xwe bike erebî jî, li bi zimanê erebî jî belav bike? Li ba min. Ji ber ku ji malbateke dîndar tê? Ji ber ku ez ji malbateke dîndar bûm, zimanê min ê erebî baş çêbû, ez perwerde bûm bi erebî him di mal de him li mekteban. Lê li cem min wergerandin ji kurdî bal bi erebî ve xebateke netewî ye. Em ji bo miletê Kurd, em dengê miletê Kurd bigihînin miletên derdorê, berî hemûyan cîranê me yên Ereb, ne tenê di rêya şer re û di rêya em bên siyasetê re em dikarin xwe bigihînin wan û doza Kurdî yan em bibêjin armancên Kurdî, xewnên miletê Kurd bi wan bidin qebûlkirin. Em dikarin di rêya romanan re jî, bi rastî jî ev min bala xwe daye gelek xwendevanên Ereb, rexnevanên Ereb wek ku nû Şêx Seîd nas dikin, nû Qadî Mihemed nas dikin, Di riya van romanan re. Ew jî ji bo min xebatek e. Bêguman. Jan Dost ka ez werim ser romana Kobanê ku gelekî li ser hate axaftin. Ez dixwazim rewşa wê bizanim. Niha romana Kobanê li ku derê ye? Romana Kobanê min kurmanciya wê bi rastî ji zû de xelas kiriye û niyet wa bû ku weşanxaneyek mezin li Bakurê Kurdistanê biweşîne lê mixabin me li hevdû nekir. Ji ber ku ew weşanxane şertê min nikaribûn bi cî baniyana. Şertê min ê weşandinê ez li berhemê xwe dinerim wek produktên wêjeyî yanî ew jî berhemên wêjeyî ne wek çawa berhemên ekonomî hene xelk difiroşe li bazarê li ba min jî berhem pirtûk yanî ji bo bazarê ye ew jî bazareke wê heye gava ku weşanger şertê min qebûl neke ez li ba wî naweşînim min weşangerekî nû diye bi xêr gelek nêzîk vê mehê wek mizgînekê ez di vê bultenê de dibêjim vê mehê dawiya mehê Belê, dawiya mehê derdikeve li Kurdistana Bakur. Li Bakur derdikeve bi Kurdî, Kurdiya wê Belê, bi Kurdiya wê Erebiya wê? Erebiya wê jî niha em ê bihêlin. Em dixwazin Kurdî pêşiyê belav bibe. Lê Erebiya wê jî ew ê jî ji Yanî Erebiya wê jî hazir e? Erebiya wê jî hazir e li dest Dar El Saqî de ye. Gelek spas Jan Dost mîvanê min bûyî. Hêvî dikim sibe saet çar yên ku pirtûk li cem wan tune bin biçin pêşangehê bikirin, li cem wan hebin jî werin Tu ji wan re îmze bikî. Ez û Jan Dost em ji yek bajarî ne lê ew ji mehela Seydan e. Hinekî em ne pir. Ji mehela Xerbî ne. Em ji mehela Xerbî ne nêzîkî camiya Şêx Sehed. Şêx Sehed. Gelekî spas. Em înşallah nêzîk hev li Kobanê dibînin Jan Dost. İnşallah. Em hêvî Zor zor spas ku tu bûyî mîvanê me. Gelekî spas.